Dema we xweş be bînerên hêja ji bernameya Rojava Rêveberiya Xweser ji navenda bajarê Reqayê em bi pêşberî we ne. Belê bînerên me mijara xeleka me ya îro li ser sala xwendinê ya 2024, 2025 an li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê çawa derbas bû. Belê bînerên me em ê van pirsan û gelek pirsên dîtir derbarê mijara xwe de bi mîvana xwe re bidin nasîn. Destpêkê em ê mîvana xwe li we bidin nasîn. Hevseroka Desteya Perwerde û Fêrkirinê di Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê de Birêz Semîra Hec Elî mîvana me ye. Birêz Semîra, em xêrhatina te dikin ku tu îro bûyî mîvana Rojava TV. Spas dikim ez ji xêrhatina we. Belê birêz, em ji pirsa xwe ya yekê dest pê bikin. Sala xwendinê ya 2024 an û 2025 li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê çawa derbas bû? Silav û rêz ji bo we û temaşevanên Rojava TV. Rastî jî sala xwendinê 2024 2025 bi destpêk yanî wekî di demên havînî de li gorî îstratîciyên Desteya Perwerdê Bakur Rojhilatê Sûriyê bi desteyên xwe kantona re nîqaş yanî em bêjin werşatên kar hatin kirin. Aliyeta ji bo tedî stratîciya me guhertina minhaca ser sê sala ku sala çûyî me dest pê kir, refa yek, refa çar, refa heft û refa deh me guhert. Bi van guhertina ev materyalên me minhacên me ê hatin guhertin jî derbasî dibistana bûn. Ji bo vê yekê hem pêwîstî hebû perwerdekirina mamosteyan di demê havînî de li ser van minhaca û di demê destpêkirina dibistana de jî yanî li gorî derfet û îmkanên her kantonekê ew kar û xebatê xwe perwerdekirina mamosta li ser guhertin û veguhertinên gi ser minhaca çêbûne hem aliyeta yanî em bêjin mekanîzmeyên kar wê çawa were meşandin di civînên me mehane de Plansaziyê ku di sala xwendinê 2024 û guhertin û veguhertinên çê bibin, evana hemî yanî hazirî jêr dihatin kirin. Komîteyên perwerdê yên di hemî desteyan de kar û xebatên xwe ê ji bo hem perwerdekirina mamosta, hem aliyeta sîstema perwerdê, hem şopandin, evaya hemî wek hazirî jêr hate kirin. Destpêka sala xwendinê bi rastî jî salekî xwendinê bi rêk û pêk hat vekirin. Li hemî kantonên me perwerde bi rengekî rast û durist û aktîf hate kirin. Ji ber ku hem jî sala xwendinê salekî ku minhac jî wekî derbasî kantonên dijî bûn. Ji ber îro em kantona Cezîrê, kantona Furatê minhacê rêveberiya xweser ji yekê heta refa 12 ye. Li kantona Tebqayê îsal di sala xwendinê ew jî bû ji refa yekê heta refa 12. Li Dêre Zorê ji refa yekê heta şeşa hate derbaskirin. Li kantona Reqayê ji refa yek heta neh Minhacê rêveberiya xweser bû. Ji xwe ev jî kar û xebat jêr divê, perwerdekirin jêr divê, şopandinek jêr divê, baldariyek jêr divê. Aliyên saziya minhaca kar û xebatê xwe guhertinê kirin û hîn jî berdewam e me got ser sê sala stratîcî ye ku ev minhac were guhertin. Hem jî aliyê çapa pirtûka car carna derengmayîn jî dimîne rastî jî ji ber ku hejmarê çapa pirtûka jî pir bûye li ser asta Bakur-Rojhilatê Sûriyê û hinek zor û zehmetiyên ku em dorpêçkirî ne di Bakur û Rojhilatê Sûriyê de êrîş pir hene. Ji bo vê yekê hinekî carna dereng jî dimîne lê em hewl didin ku di dema wê de jî yan jî derengmayînekî hinek hebe jî pirtûk jî têkevin destê xwendekara. Yanî ev hemî heta meha 12 bi rastî dema rûxandina rejîma Be'sê û êrîşên Tirkiyê li ser heremên Bakur Rojhilatê Sûriyê û çeteyên wê ku derbasî derdora Heleb û Şehbayê bûn, di vir de dîsa gelê me koçber bû ji cihê xwe, hat herêmê em bêjin wekî Tebqayê, Reqayê, Cezîrê, Furatê. Ji bo vê yekê hinekî proseya xwendinê ji xwe bandor bû. Tu bêjî nebêjî di aliyê ku ew gelê me derbasî dibistana bûn, Ji bo vê yekê hinekî prose ewa xwe yanî kêmasî yan em bêjin pirsgirêk bi mer derketin ji bo ku em bikaribin van aliya telafî bikin. Wekî di yanî bi rastî jî aliyên proseyê baş dimeşe, aliyên ku xwendekar, beşdarbûna xwendekara, mamoste, sîstemê ku pê tên meşandin, sîstema nirxandinê ya ku berdewam e di hundirên dibistana de. Lê tu bêjî nebêjî dema ku di van rewşê heyî de di Bakur û Rojhilatê Sûriyê de em jiyan dikin, ew êrîşana pir bandor dikin, însanên me koçber bûn, Hîn jî rewşa Sûriyê bi giştî ne zelal e. Hîn jî yanî rejîmekî demekî hatiye, ema wê bi çi rengî be, wê çawa be. Evaya jî bandorê mesele li hemî aliyên jiyanê jî dike, li hemî aliyên rêveberiyê jî dike. Ji bo vê yekê hinekî carna ew tewazuna ku mero dixwaze yanî hevsengiya ku mero dixwaze, xwendina ku mero dixwaze bi pêş jî bixe hinekî dereng dimîne. Lê wekî di wek me got akademiyên me perwerdê xwe anaka dest pê kirine. Hem jî aliyên minhaca guhertin çêdibin. Saziya zimanê kurdî kar û xebatê xwe dike û saziyên xwe û navendê xwe li li hemî kantonên Bakur Rojhilatê Sûriyê jî vedike. Yanî ev ne wilo hêsan got dikaribe proseyekî xwendinê Bi rêk û pêk di bimeşîne di hindirê yanî tevliheviya îro got Sûrî di û em jî yanî dibêjine em beşekî ji Sûrî ne bandoriya êrîşa, bandoriya guhertin û veguhertin û sîstemek diçe, sîstemekî ditê, wê çawa danûstandin hebe, wê çawa nêzîkatî hebe, wê çawa kar û xebat bimeşe. Evaya hemî bandor dike. Aliyekî di em dikarin temam bikin. Meselê bandoriya ku rastî jî îro li ser qada perwerdê aliyên çeteyên ku derbasî Şehbayê û derdora Helebê wa bûn. Evaya jî gelên me dema hatin Yanî aliyên mirovî însanî di divê tu pêşwaz bike yanî. Cara sisiyayê gelê Efrîn Şehbayê ji cih û warê xwe derdikevin. Ji bo vê yekê deriyê dibistana hat vekirin li Tebqayê, li Reqayê, hejmarek li Cezîrê, li Furatê yanî evana bi cih bûn. Bi rastî jî ev jî xwendina lêçûyî pir çêbû. Aliyê xwendekarên Tebqa, xwendekarên Reqa û xwendekarên Şehbayê ku 14,000 xwendekar in. Belkî li aliyê Cezîrê, li aliyê Kobanê derfet hebû ku nefsa yanî te dê eynî ziman e, materyalê wa bi zimanê wa yî dayikê ye, karîbûn li wê de tevlî dibistana bibin. Ema tu bê aliyê Reqa û Tebqayê yanî bi rastî jî hem ew bê xwendin man, Hem jî xwendekarê me ê Tebqa û Reqayê jî bê xwendin man evaya bandoriyekî dike. Aliyên yanî çawa aliyeta kar û xebatên di dibistanên mîhenî ne, peymangeh in, akademî evaya hemî bi rengekî ku li gorî rewşa ku herêm tê derbas dibe desteyên kantona wan kar û xebatê xwe dimeşînin. Belê birêz Semîra çend roj berê we biryarnameyek derxistibû, temîmek, we sala xwendinê dirêj kir. Ev biryarname we ji bo çi derxist? Yanî ana jî min got mesela dibistanên me gelê me koçber tê de ne û hin alîn jî di êrîşên û topbargankirina dewleta Tirk li ser herêmên me sînorî wekî herêma Furatê di encamê de ji xwe pênc dibistan rûxiyan, şehîdên me çêbûn ji mamoste û xwendekara. Ji bo vê yekê gelek xwendin li zaroka çû. Ev xwendina lêçûyî em ê çawa bikaribin derfetekî ji bo ku ev xwendina li wa çûyê dîsa berdewam bibe û xwendina xwe baş bigirin. Yanî evaya da ku em hinekî dema dibistanê, dema sala xwendinê em dirêj bikin. Yanî pazdeh gulanê gerek dibistan biqediyana. Lê bû 29ê meha gulanê wê dibistan biqedin. Yanî ew çend rojê heyî Bi rastî jî ew xwendina lêçûyî gelek herêman jî feyde jê dî ku vê dema dirêj bûye dîsa xwendekar ê vedigerin dibistanê xwe wekî Kantona Furatê xwendekar êdî nû nû vedigerin. Ew pir ji wana re guncav bû ku em vê demê dirêj bikin. Hinek pirtûkê xwe hîn xelas nekiribûn. Ji ber bi rastî jî dema êrîş hebe. Koçberî heye. Ev pirsgirêkana pir bandor dike. Ji bo vê yekê dibe mero sala xwendinê kurt bike, divê mero sala xwendinê li gorî rewşê dibe ku mero dirêj bike. Belkî herêmin ne wekî em bêjin kantonek ne wekî kantona dibû. Kantonek pêwîst e ku dirêj bibe. Kantonek jî belkî wekî giştîname li ser giştî tê tetbîqkirin. Her kes bi hev re. Me got jî yekî ku xwendin lê neçûye jî hûn dikarin hîn xwendekara xurt bikin. Yanî em tim bera ew alternatîf, ew destekekî ji bo xwendekara hebe ku em karibin bêtir wa xurt bikin. Ji bo vê yekê me ew giştîname derxist û 29ê meha Gulanê ji xwe dibistan bi giştî diqedin. Hêviyên me ne ku feydakî ji vê demê bibînin û ew xwendekar. Yanî belkî di aliyekî de hinekî Aliyê Tebqa Reqayê aliyek feyde hat dîtin, aliyekî di jî em binerin plansaziyê ku di meha havînî de ji ber bi rastî jî sîstema me sîstemekî nirxandinê ye. Yanî ev xwendin ne xwendinekî qalib e, ezmûn e, ezber e, xwendekar ha dikare bixwîne û were ezmûn bike. Dema ku sîstema nirxandinê be ji hemî hêla de tu xwendekar dinirxîne. Aliyên wî yanî şêwazê wî ye, danûstandina wî ye, hatina wî dibistanê ye, aliyên materyalên wan e, aliyên lêkolînê got dikin, aliyên aliyên ezmûnên devokî û hem jî nivîskî jî heye lê ema di hundirê çarçoveya dibistanê de ye. Ji bo vê yekê pir muhim e ku yanî sala xwendinê qutbûyîn çênebe. Ji bo vê yekê ew qutbûyîna çêbûye, me got em wê qutbûyînê bi van çend rojê ku em zêde bikin em dakin. Belê birêz Semîra yanî ezmûn li li seranserê herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê tune ne. Tenê sîstem yê nirxandinê ye. Yanî sîstema perwerdê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê sîstemekî ser sîstema nirxandinê ye. Yanî ev proseya perwerdê li aliyê xwe de sîstema nirxandinê digire, belkî me anî ziman jî çawa xwendekar tê nirxandin. Ji ber armanca me avakirina însan e. Bi aliyekî zanistî digire û ti aliyekî jî avakirina wî digire ji bo ku bikaribe însanê civaka xwe bijî. Ne tenê qalibekî ku bigire ezber bike were ezmûnekê bi ser ket. Yanî bi pileya însan girtin bi pileya însan nirxandin û teqyîmkirin nabe. Ev kesayetên ku tên avakirin di hemî hêla de ye sîstema nirxandinê. Ji bo vê yekê yanî cem me ezmûnên navendî tune ne. Hatine rakirin ezmûnên wek me got mesela sîstema nirxandinê di aliyê şêwazê wa ye, reftarên wan e, hatina wa ye. Danûstandina wa ye, ezmûnên devokî û ezmûnên nivîskî jî hene. Nabe ku tune be, ji ber hin materyal hene divê ezmûnên nivîskî bin. Ema çi di nîtaqê hundirê dibistanê de wan ezmûnê xwe diqedînin. Em bêjin mînak, refa ji bo ku neh derbas bike sê sal, heft, heşt, neh komî hev dibe û dikare îca derbas dibe refa deh. Bekelorya li ser esasê refa deh, 11, 12 û derbasî zaningehê dibe. Yanî em bêjin her 30 sal tên komkirin di encama go derdikeve ew xwendekar dikare here mufadelê û li zaningehê jî mufadela xwe qeyd bike. Bi vê sîstemê xwendina rêveberiya xweser û bawernameyê wê têne dayîn, ne bi sîstemekî ezmûnê navendî, ne bi sîstemekî ezberkirinê. Tenê sîstemê nirxandinê ye. Belê, ji bo xwendekarên kesên xwedî pêdiviyên taybet we çi tedbîrên pêwîst girtine ji bo wa xwendekaran? Rastî yanî ji bo kesên ê pêdiviyên taybet yanî her hewldanê me hebû ku em karibin tiştekî bikin lê tedî cuda cuda ne. Yanî ew kesayetên pêdiviyên taybet her yek bi rengekî yanî pêdiviya wî na ew îhtiyaca wî. Ji bo vê yekê bi rastî jî belkî em alîkar in bi desteyên karûbarên civakî re mînak em bêjin li Cezîrê du navend hene. Navendên van zarokên ê pêdiviyên taybet in. Em alîkar in wekî cih be, mamoste be, di vî alî de alîkariya me, hemehengiya me heye bi wa re. Ema wekî ku desteya perwerdê yan desteyên kantona bi taybet navenda vekin eva ya jî bi rastî hem em dixwazin ji ber di hundirê dibistana de hene ne ku tune ne. Lê wek min got cuda cuda ne. Ji bo vê yekê her zarokek, her kesayetek pêdiviyê wî haceta wî na bi tiştna heye. Îmkan ji vêr divê. Mesela tu ev zarokaya pêdiviyê wî bi çi heye divê tu li gorî wî na. Zarokê di wisa. Ji bo vê îmkan divê ku em karibin navendan vekin yan dibistanên taybet bi wa vekin ev jî wela îmkan divê di demê bê de îhtîmal e. Yanî em nabêjin na yanî di projeyê me yî salên bê de di stratejiyê me de çawa em karibin bikin em jî daxwazê me heye ku tim em alîkariya zarokê xwe bikin lê dîsa em tensîqê bi Desteya Karûbarên Civakê re dikin. Belê birêz Semîra hûn wek Desteya Perwerde û Fêrkirinê di Rêveberiya Xweser li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê de plansaziya we di demên pêş de pêş de çi ye, stratêjiya we çi ye di demên pêş de, plansaziyê we di demên pêş de çi ye? Yanî ji xwe mana ber dawiya sala xwendinê dirin û em ana di pêvajoyekî avakirina meclisa de ne. Meclisê Perwerde Bakur Rojhilatê Sûriyê hate avakirin. Ana jî li pêşiya me avakirina meclisên perwerdê lê ê kantonan e. Hazirî ana tê jêrkirin ji bo ku ew meclis jî were avakirin wekî aliyetekî tenzîmî yanî rêxistinî û bi îdarî re û kar û xebat bi vî rengî were meşandin ji ber ku ji komîn û hetanî meclis Wisa tu dikare aliyên perwerdehiyê û civakê jî bigihîne hev. Ev kar û xebat dibe. Ji ber di xebatên dibistana jî meclisa malbatên zaroka heye. Ê dê û bav. Ew meclis jî dikeve wek nûnertî dikeve nava vî meclisê perwerdê jî. Ev jî di encamê de çawa em bikaribin civaka xwe û aliyên perwerdehiyê, baldariya malbatan li zarokên xwe, şopandina dibistanê, aliyên şopandina mamosta, têkiliyên wana bi hev re, alîkariya bîle îro dibistan di taxa min de ez çawa karibim alîkar bim bi dibistana zarokê xwe re. Yanî bi vê mebesta ha ew meclisê malbatê zaroka hatin avakirin û ev meclisê giştî ê Desteya Perwerdeyê Bakur Rojhilatê Sûriyê hatiye avakirin û xebatên di ê di em bêjin ziraviyên wêna ê ku li kantona ew jî wê werin avakirin. Ev yekemîn wilo gavekî ku em vê xebatê bimeşînin. Ya duyemîn rastî jî dîsa aliyeta guhertina yan kar û xebatê guhertina minhaca. Em dikevin pêvajoya guhertinê a sala sisiya. Yanî salekî refa yek û çar û deh û heft û deh hat guhertin. Ev sala pêşiya di du û heşt û 11 ev jî şeş û 11 wê bên guhertin. Sala bi dû dijî her çar qonaxên heyî ê mayî ev sala pêşiya me were guhertin. Ew jî pispor jêr divên kesayetên ê ku materyalên wa pisporiya wa di materyalên wa de heye. Ev jî karek û xebatek ji bo aliyên saziya minhaca ye. Ew jî wê were kirin. Ev stratejiyê me esasî ne bi rastî jî. Guhertin û veguhertinên ê ku li gorî roja heyî jî ku çê bibin ji bo ku em hazir bin ji çi tiştê ku pêşerojê jî derkeve. Aliyên Mekteba elektronîk heye. Bi rastî ev mekteba elektronîk ev du sal ketiye meriyetê de. Ew jî bi zaningeha Arizona re têkilî çêbû û alîkariya wa bi me re ji bo van xwendina elektronîk mektebeke evaya jî di Heşt dibistana di heta ana hatiye bicihkirin li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê, li Tebqayê, li li Reqayê û li Furatê û Cezîrê. Ji ber ku minhacê rêveberiya xweser tê de ye bi hersî zimana û hem jî kar û xebat ji hêla endamê vê mektebê de tên kirin wekî tescîlên vîdyohata ji bo qeydkirina vîdyohata Ji bo xwendekar fêdê jê bibîne. Pirtûkên ê ku xwendekar bikaribe wek lêveger û çavdê çavdêr ji xwe re bibîne. Yanî çavkaniyên ê ku pêwîst e ji wa re. Ev pir alîkarî dike. Ana yanî ev proja me di dibistanên amadehî de ne, sanewî. Salên were em dixwazin hêdî hêdî em binerin yanî ana wek tecrîbî ye. Her mektebek 20 aybat pê ve ne. Ev xwendekarana li kêleka xwendina xwe ku mamoste ders dide normal vê aliyên vê mekteba reqemî jî ew jî hissene di nav dersê wa de dirin lêkolînê xwe dikin, hîn bêtir xwe xurt dikin di aliyê materyalên ê heyî tê de hem jî aliyên pirtûkên ê ku derbasî wê dibin ew jî hewldanê me heye em hîn firetir bikin. Lê li gorî şert û mercên ku herem jî tê de derbas dibe. Aliyê rastî jî baldariyekî me pir giran heye li ser aliyên dibistanên mîhenî yanî pîşeyî. Em çawa karibin xurt bikin? Mesela dibistanên sînaî ne, bazirganî ye, çandinî ye, hunerî ye. Di van aliya de em karibin van dibistana vekin ji ber ev ê ku bêtir civak feydê jê dibîne, ê bêtir dikeve xizmeta civakê de, sûka kar em dikarin bêjin mesele pêş dixe, xurt dike. Însan dikare ji xwe re jê debara jiyana xwe bike. Evana em pir xwe dixwazin xurt bikin û li ser disekinin û heta bi gelek cîhatan jî ku nîqaş bibe yan tedî guftûgo hebin em bêtir terkîz dikin ji bo dibistanên pêşeyî. Li Hesekê, Qamişlo yanî wekî Cezîrê dibistanên pêşeyî hene. Li Reqayê wekî navendekî heye lê hîn em dixwazin çalak bikin û dest pê bikin. Li aliyê Kantona Furatê jî li bajarê Kobanê jî heye. Ew jî yanî îsal hat vekirin bi hejmarekî xwendekar lê dîsa jî em hewl didin ku rastî jî ew jî çalak bibe. Aliyekî di ji xwe temamkirina proseya xwendinê ku derbasbûna minhaca li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê yanî bibe yek, yekbûyîna minhaca ev jî di pêvajoyên me de ne, di projeyê me de ne ku bibe yek yanî proseya xwendinê yek be li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê yanî hemî bi minhacê rêveberiya xweser bin ev jî hewldanê me ew jî kar û xebat jêr kirine. Aliyekî rastî Akademiya Navendî yan em bêjin Akademiya Perwerde û Lêkolînên Stratîcî ya girêdayî Desteya Bakur Rojhilatê Sûriyê hem jî hemî akademiyên ê ku girêdayî desteya jî kar û xebatê xwe perwerdehiyê dikin. Çi perwerdeya branşa be bi kurdî erebî çi perwerdeyên aliyên xurtbûyîna em bêjin danasîna perwerdê, felsefeya perwerdê yanî kar û xebat bi vî rengî tên meşandin. Ev akademî jî yanî beşê wê hene, beşê wergerê heye, beşê lêkolînê heye wekî komîteya lêkolînê, lêkolînên stratejîk ew jî kar û xebatê xwe dikin. Em hewl didin ku hîn jî xurttir bikin. Yanî di encamê de lêkolînên ê ku ji bo qada perwerdê pêwîst e û ji bo xwendina perwerdê pêwîst e em wan jî hewl bidin derxin. Yanî bi giştî kar û xebatên û stratejiyên heyî perwerdekirina mamosta yanî nema wek demê berê ye. Mesele roja şemiyê yan wekî demê berê em bêjin demên havînî ne ema di aliyekî dema tu minhaj diguhere helbetî pêwîstî bi perwerdekirinê heye. Perwerdenasî Teraiq tedrîs yanî ew pêwîstî pê heye minhaj tê guhertin. Rê û rêbazê minhaj tê guhertin. Mînak minhac di hundirê minhacê me de rêbaz hatiye guhertin. Êdî malbat jî dikeve nav de. Yanî xwendekar hem ji mamosta xwe dipirse, hem ji hevalê xwe di refê dipirse, hem ji malbata xwe pirs dike. Paşê tê bersivê dide mamosteya xwe û hevalê xwe. Yanî rê û rêbaz hatine guhertin di hundirê minhaca de. Ji bo vê yekê perwerdekirina mamosta jî pêwîst e di aliyên rê û rêbazên perwerdenasiyê de rê û rêbazên çawa ders bidin û hem jî minhac û guhertina minhaca. Yanî ew jî plansaziyê me ne ku em karibin xebat li ser bikin û mamoste jî perwerdeyê xwe bibînin di vî alî de. Yanî bi giştî hem vekirina akademiyê nû li pêşiya me ji bo ku hîn jî em bikaribin di aliyên perwerdekirinê, di aliyên rêxistinbûyînê de ev jî heye. Yanî yanî hîn jî li pêşiya me hîn jî fikrandin hene ji ber ku em dawiya sala xwendinê civînê salê çêdibin yani bêjin civînê sala xwendinê çêdibe tê nirxandin. Sala xwendinê çawa derbas bû, çi kêmasî bû, çi pirsgirêk bû, çi jî jêhatî û serkeftinên heyî yanî. Di vêna de em wekî nirxandinekî giştî dikin. Pêwîstiyê me ji bo sala xwendinê a pêşiya me wê çi be, em ê çawa bikin, li ser esasê wê dîsa jî em stratejiyê xwe û plansaziyê xwe diyar dikin. Belê birêz Semîra ez dixwazim vê pirs bikim. Piştî rûxandina rejîma Be'sê çarenûsa xwendakarên refa neh û bekelorya yên ku xwendina rejîma Be's dixwendin, çarenûsa van şagirtan çi ye va xwendekaran a? Yanî ji xwe piştî rûxandina rejîma Be'sê belkî di hinek herêmên me de mesela jêr digotin çarkoşeyên ewlehiyê, murabehat emniyê. Yanî evana bi giştî hatin rahiştin ji ber îro roj li vê de Bakur û Rojhilatê Sûriyê ye. Di vî alî de dibistan jî hebûn. Ji xwe ew dibistan ji hêla kantonê me ve hatin rêvebirin. Yanî em mîna ke em bêjin aliyê Cezîrê, Desteya Cezîrê ya Perwerdê rêveberê xwe danîn wan dibistana û karmendê xwe danîn wan dibistana, mamosteyên xwe danîn ema dîsa ew xwendin berdewam bû. Yanî xwendina wa belkî heftiyekî xwendin hat sekinandin lê ema ji ber ku bi salan xwendine nabe tu qut bike xwendina wa. Di vî alî de ew xwendin di wan dibistana de berdewam bû ila ê taybet. Rastî ji ê taybet me hewl da ku ji ber ku di sîstema me de xwendinên taybet û bi pereya tune ne. Ji bo vê yekê me hewl da ku em bigirin. Aliyên hatin girtin, aliyên nehatin girtin yanî hinekî atmosferekî wilo nerehetiyek hebû. Yanî tu bêjî tu nebêjî ji ber ku rejîmek nû hatiye rûxandin, nerehetiyek heye, tevliheviyek heye. Heta tu wê dengeya wê çêke, heta tu wê tewazuna wê na çêke hinekî zehmetî jî hene. Lê ema yanî bi israr ku ê taybet ve nebin lê wekî di dibistanên de berdewam bûn. Mamosteyê wa, rêveberê wa û hem jî rêveber ji hêla Desteya Perwerdê ya hatin erkdarkirin. Aliyên Dibsî Efnan, Meskenê, aliyên Tebqayê ew jî yanî hatin şopandin, rêveber hatin dayîn. Yanî ev mekanîzmeyan karê wana ji nû ve me xwest ku em serrast bikin êdî girêdayî desteyên perwerdeyê Bakur ê kantona bin û girêdayî desteya perwerdeyê Bakur Rojhilatê Sûriyê bin. Ji bo vê yekê tu ewekî em bêjin yanî tedayekî ku em xwendinê bisekinînin, zarok bê xwendin bimînin na. Lê îro roj yanî pirsgirêka heyî a ezmûna ye. Li cem me sîstema nirxandinê ye. Cem rejîmê sîstema ezmûna ye. Yanî ji bo vê yekê ji bo va ezmûna, ji bo xwendekarên refê neh û bekelorya, Ji bo dernekevin derveyî herêmên xwe, yenê em bêjin mesela li kantona Cezîrê ne, li Reqayê ne, li Tebqayê ne, li Furatê ne, hem ê azad hem jî ê ku di hundirê dibistana de bûn. Ev yanê bû pirsgirêkek. Em dixwazin çareyekî jêr bibînin. Ev ezmûnana li herêmê Bakur û Rojhilatê Sûriyê li kantonê xwe bikaribin ev xwendekar ezmûnê xwe biqedînin. Çima? Ji ber bi rastî jî yek çûn û hatin pir zehmet e. Mayîna wa jî li devera jî zehmet e, meha ye. Yanî hem aliyên madî jî hem jî aliyên derûnî. Derûniya zaroka têrê nake, a xwendekar têrê nake hem ezmûna biqedîn hem jî dûrbûna ji mal û malbatê û deverên xwe. Ji bo vê yekê hewldanê me pir çêbûn. Wek destpêk bi hemahengiyekî di navbera me yanî rûniştinên me û UNICEFê çêbû. Nîqaş hatin kirin. Bi UNICEFê re me hewl da ku UNICEF tensîqekî çêke ji bo aliyên Wezareta Perwerdê ya Sûrî û Desteya Perwerdê ya Bakur Rojhilatê Sûriyê yanî nerîna bigihîne hev. Em bikaribin ezmûnekî Çawa jêr dibêjin? Mesela ezmûnekî giştî çêkin, ezmûnekî jêr dibêjin miyarî. Çawa ye? Mesela çend pirs in hemî xwendekar wê wa pirsa bersiv bidin. Yanî tu tu ne her yek ser minhacê wa. Çima? Ji ber ku minhacên Rêveberiya Xweser heye, minhacên Şamê ya rejîma Be'sê heye, minhacê opozisyonê heye, minhacên cûr be cûr hene. Mesela koçberên ji Libnanê hatine, koçberê Iraqê. Yanî Yanî di aliyên meseleyên minhaca de pir bûn. Pir bûn. Ji bo vê yekê me ne ji bo Bakur û Rojhilatê Sûriyê tenê, ji bo hemî Sûriyê, ji bo hemî xwendekara rehetiyekî bibînin ku ezmûnekî yanî wilo normal biqedînin û asta xwendekar di riya wê de were naskirin. Evaya jî yanî hat nîqaşkirin û ezmûnên wa yên normal jî hatin nîqaşkirin. Bi wê hemehengiya di navbera me û UNICEFê de û nîqaşên me em gihan encama civînekî onlaynê îftîradî di navbera Desteya Perwerdê Bakur û Rojhilatê Sûriyê û hem jî Wezareta Perwerdê ya Sûriyê çêbibe. Ev nîqaş, ev civîn biborîn yanî gelek nîqaş tê dihatin kirin ji bo xwendekaran bi giştî, ji bo pêşerojê hem jî yanî xala sereke a ezmûna bû. Yanî e nîqaş gelek hatin kirin ema xala sereke a ezmûnên va xwendekaran Ku tenê tek ezmûn be. Û bekeloriya yanî tek ji xwe wê ezmûn be. Ji ber bi rastî ew sîstem ser mesela ezmûna ye. Ji bo vê yekê Yanî aliyeta wê çawa em karibin li vê dekê li deverên wana ezmûn bên çêkirin. Piştî çend peyamên ku di navbera me û Wezareta Perwerdeya Sûrî de vexwendinekî fermî ji Wezareta Perwerdeya Sûrî hat ku Desteya Perwerdeyê Bakur Rojhilatê Sûriyê wekî şandeyekî here Şamê. Ji xwe şandeya me hazir bû û çû Şamê di 13 û 14 Nîsanê de hevdîtin çêbû. Nîqaş gelek hatin kirin. Çend xalên esasî di navbera her du şandeya de hate erê kirin. Yanî erênî bû jî. Yanî aliyekî erênî ji Wezareta Perwerda Sûrî jî hebû û ji xwe ji aliyê me jî em her erênî ne û her rastî jî nerm in ji bo ku ev kar û xebat bi rehetî bimeşe û em vî gelî nexin bin bargiraniyê de. Piştî vê lihevkirinê û ew ji xwe şande vegeriya û em li hêviya ku ew rêkeftina hevbeş derkeve. Ev rêkeftina hevbeş di navbera Desteya Perwerdê û Wezareta Perwerdê ya Sûrî derkeve û xalên wê esasî jî ew bûn, ezmûn werin li deverên ku xwendekar lê ne, Bakur Rojhilatê Sûriyê çêbin, komîteyên hevbeş di navbera desteyên me yê kantona de ê ku bi karûbarê ezmûna re bi û hem jî ji aliyên wa de hem jî yanî dest dirêjkirina dema tomarkirinê yanî evaya heme û hin xalên di hebûn lê xalên esasî ê ji bo ezmûnê ev bû. Ev jî di daxuyaniya me jî derket yanî me ew xal rêz kirin û hem jî me daxwaz kir ku rastî jî êdî Wezareta Perwerdeya Sûrî li van xwendekara xwedî derkeve û ev rêkeftina çê jî bûye Yanî derxe holê. Lê heta ana jî dernexist. Ji bo vê yekê mesela me dem dirêjkirina tomarkirinê me dirêj kir. Dema şandeya me vegeriya û me ev xalanan hatin nîqaşkirin, me wekî Desteya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê dest bi aliyê haziriyê kir. Em çawa hazir bikin? Yekemîn gav bi Meclisa Tenfîzî Bakur Rojhilatê Sûriyeyê hem jî Mecalisê Kantona, Desteya Hundirîn, Desteya Tenduristiyê, Şaredarî evaya civîn çêbûn. Çima em hazirî bikin ji bo van navendê ezmûna haziriyê wêna bi rengekî tendurist be, bi rengekî rêk û pêk be. Ji bo ku ev xwendekar rehet bikaribe teqdîm bike. Hejmarên xwendekara hatin ber destê me. Hejmarê navenda me derxist. Yanî hem jî civîn di navbera meclisên kantona û desteyên kantona ê perwerdê û hem jî a hundirîn û tenduristî û şaredarî. Yanî ev kar û xebat heme wilo pratîkî me got em van kar û xebata bimeşînin, em haziriyê jêr bikin. Dema ku em bêjin daxuyanî derket a fermî em hazir bin, her kar û xebatî em jê re amade bin. Û em dest pê bikin. Lê bi rastî jî enta wî yanî tiştekî ji hêla Wezareta Perwerdê ya Sûrî heta roja îro derneketiye. Her malbat jî derdikevin, dengê xwe digihînin aliyên UNICEFê, dengê xwe digihînin gelek aliyan. Ji bo vê yekê me me ew daxuyanî derxist. Yanî me got em zelal in, rehet rehet em bi gelê xwe re ne. Tiştê ku tê ser milê me me hemî kiriye, êdî anaka rastî jî dikeve ser milê aliyên Wezareta Perwerdeya Şamê. Yanî hem qeydkirina ên azad hem ê me hem ê minhacên Şamê hîn jî berdewam e. Aliyeta ku te dî kar û xebatê ê ki tomarkirina ê di hundirê dibistana dijî me hewl da ku normal yanî tomar bikin heta ku ew tetbîqa elektronî ew tetbîqa ku derdikeve ji bo li ser tomar bikin. Yanî aliyetekî hewldanê me her hebû. Lê di dawiyê de jî Wezareta Perwerdê ya Sûriyê heta roja îro bêdeng e û tiştekî fermî yan ew rêkeftina di navbera Desteya Perwerdê Bakur Rojhilatê Sûriyê û Wezareta Perwerdê ya Sûriyê heta roja îro jî dernexistiye. Belê birêz Semîra ez ê pirsa xwe yê dawiyê pirs bikim. Peyama we ya dawiyê ji şagirtên Bakur û Rojhilatê Sûriyê re çi ye? Yanî bi rastî peyama me ji hemî xwendekarê me re ku salên xwendinê cana bê hinek nerehetî heye, êrîş hene. Lê dîsa jî bi rastî jî ew xwendekar beşdarî dibistana xwe dibe, beşdarî xwendina xwe dibe. Em spasiya wan zaroka dikin. Bi rastî em spasiya wan zarokê ku di van rewşên heyî de û dikare beşdarî dibistanê bibe û xwendina xwe, ruxmê ku şehadeta xwendekara jî çêbû, şehadeta mamosta jî çêbû, ruxmê va şert û mercên ku em tê jiyan dikin, lê em spasiya wan zarokê xwe û xwendekarê xwe dikin û em ji war dibêjin wê hewldanê me her hebe ji bo pêşketin, Ji bo pêşerojekî ronîkirî ji bo van zarokên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi hemî em bêjin xwendekarên xwe de peyama me ji bo hemî mamostê me jî bera hebe. Mamostê me jî rastî jî cê rêzê ne. Karmend û xebatkarên desteyên perwerdê û qada perwerdê bi tevahî ku di van rewşên zor û zehmet de kar û xebat dikin em spasiya wa jî dikin û em dibêjin hêviyên me Ku salên werê salên hîn xweştir be, hîn geştir be, hîn serkeftîtir be hem ji xwendekarê me re, hem ji mamostê me re, hem jî ji bo hemî gelê me. Di dawî de jî ji bo 15 Gulanê ku em nêzîk dibin, cejna zimanê kurdî ye. Ez wê jî li hemî gelê me pîroz dikim, bi taybet li gelê kurd pîroz dikim. Li wan xwendekarên ku bi tîpên xwe yekemîn dest pê kirin ku bi zimanê dayikê zimanê kurdî xwendin û îro roj derbasî zaningeh û mastera bûne bi zimanê xwe dayikê, em ji war jî dibêjin pîroz be û hûn her serkeftî bin. Belê birêz Semîra, em te gelek spas dikin ku tu îro bûyî mîvana bernameya me. Temaşevanên me, bînerên me bi vî awayî em digihîjin dawiya xeleka xwe. Heyanî mijarek dîtir bîmînin di nava xêr û xweşiyê de silav û rêz dem baş.